دناوا ڕەوشەکە پڕ دەرەجبینیەدا گەشتبینیەک دروست بووە. بارزانی دەدەما کێمتر ji دو هەفتیاندا بە دوو هەلوێست و بە دوو زمانên تەمام جودا دەرکەفت. هەفتیا بووری بارزانی لە باشێک بە تونترین زمان ئاخفت و بە ئاوایەکی بەشێک ji welatî و تەنانەت بەشێک ji ڕۆژنامەوانان دوێ باوەڕێدا بوون. لە پشتی شەرê navxwe بارزانی bi vê zimanê tund neaxiftiye. Ev jî rejbîniyeka zor di nava welatiyan da çêkir sebaret bi çareserkirina rewşa siyasiya asêmaya herêmê. Lêdawî peyama Barzanî nek tenê temam cuda bû li axiftinên heftiya borî. Belku heya radeyekî zor jî cuda bû li tevaya wan peyamên ku di dema 16 mehên derbasbûyî de belav kirîn. Peyama nû ya Barzanî heya radeyekî hîvî ûmêd vegerandin ji bo çareserkirina rewşa siyasiya herêmê. Weke di peyamên du aliyên îslamî wata komal wê girtû da tê dîtin. Lê hindek jî di wê bawerê dana peyama Barzanî axiftineka nû têdanînin. Barzanî di peyamê de amaje bi sê xalên giring de bi awayekî ku yêkem care nerastexwe behs ji helweşandina her sê serokatiyên herêmê kiriye. Ew sê xal jî pêk tên ji: yekem, Parleman bêkarakirin û desteyeka nû ji bo serokatiya Parleman bê helbijartin. Duem, hezib bigihine li ev ji bo pêkanîna hikûmeteka nû. Sêyem, heya dema helbijartinan kesek ji bo serokatiya herêmê bêdestnîşankirin ji bo yekê erkê serokatiya herêmê bigire milê xwe. Tenê çend demjimêrekin berî lê peyama Barzanî Yusuf Mehemed Serokê Parlamentoya Kurdistanê jî di konferanseka çapemeniyê de behsa du xalan ji wan sê xalan kirbin ku Barzanî amaje pêdayîn. Wata Serokê Parleman û Barzanî her dûk mukorin li ser pêkanîna hikûmetekan û diyarîkirina kesekê nû ji bo postê serokatiya herêmê. Tenê cudahiya peyama Barzanî û axiftinên roja yekşembiya Yusuf Mehemed ew bû ku Barzanî pêdagîre li ser helbijartina desteyeka nû ji bo serokatiya Parleman li gor wêyekê bi gotina Barzanî ew ên bûyîne jêderê krîzan nabe dubare serokatiya Parleman bigirine dest. Di hember de Yusuf Mehemed wê bawerê de Parleman jêderê krîzan nîne û Parleman tenê erkê pîşeyî yasayî xwe bicih aniye. Lê gelo peyama nû ya Barzanî cuda ye li peyamên 16 mehên derbasbûyî. Barzanî di dema 16 mehên derbasbûyî çend carekan axiftin li ser çewatiya çareserkirina krîzên siyasiyên herêmê kiriye. Lê pê diçe navaroka peyama nû ya Barzanî bêtir li navaroka peyama Newroza îsal ve nêzik be ku têda ragihand yan helbijartinên serokatiyê bên yan alî li ser diyarîkirina kesekî nû ji bo postê serokatiyê li hev bihên yan rewşa nihaya postê serokatiya herêmê heya helbijartinên sala 2017 weke xwe bimîne. Barzanî her wesa di peyama Newrozê jî de behs ji karakirina Parleman û helbijartina desteyeka serokatiya nû ji bo Parleman û her wesa pêkanîna hikûmetekan nû jî kirbû. Bi vê halî jî ve binêrîna hindek ji rojnamevan û hawalatiyan peyama vê careya Barzanî cuda ye ji peyamên berê û cudahiya wê jî divan çend xalan da tê dîtin. Êkem, peyam di demekê nazik de hatiye belavkirin ku nekûkê navbera aliyan gehiştiye Kupîtkê û di dema derbasbûyî de hîviyeke wiha bi çareseriya rewşa siyasî nemabû. Welatî û aliyên siyasî jî mandî bûn ji berdewamiya rewşa nihaya herêmê. Duem, Barzanî di peyama nû ya xwe îdî behsa encamdana helbijartinên serokatiyê yan vemana rewşa nihaya postê serokatê heya sala 2017 naket, belku tenê dibêje alî kesekî diyarî bikin ji bo yekê heya dema helbijartinan erkê serokatiyê bigire ser xwe. Sêyem, Barzanî ji bo yekem car behs ji guhorîn li her sê serokatiyan da diket. Her çiyek be, Barzanî careka dingoma a sêya arîşeyên siyasiyên herêmê şeqand. Bigotin endek ji welatiyan jî tepexistiye meydana aliyên din ve her ji ber vê yekê dinha de hemû tiştek ketiye ser helwêstê aliyên din û bi taybetî jî tevgera goran. Her wesa ku ew gelo di rojên dahatî de alî bi kiryar tu gavekê dihêvijin berev çareserkirina rewşê yan jî na.